Mehmet Özcan, Doğru Haber, her bêjî Hüdapar. Bi rastî hûn karên gelekî baş dikin. Ev helwes û tewraweya ji dil a sekna li cem mezlûm û bindestan û li hemberî zaliman dibe sedema muhebbetê. Ev demek dirêje ku li ser medya sosyalê tê gotin, ez li welatê xwe Siyonîstan naxwazim, sebeba vê yekê ev e ku rejîma Siyonîst ev nehmehe wehşetek mezin li Xezeyê dike. Di vê welatên Îslamê müdaxeleyê Siyonîstan bikirana, rejîma Siyonîst nahêle tirên alîkariyê jî têkevin Xezeyê. Ji ber vê yekê xelkên van welatan protestoyan li dar dixin û malên Siyonîstan boykot dikin. Sebeba vê yekê jî ev e ku Hüdaparê teklîfa qanûnê da meclîsê ku Siyonîstên ku hem welatiyên Tirkiyeyê û hem jî hem welatiyên rejîma îşxalê ne û diçin beşdarî qirkirinê dibe, bila ji hem welatîtiyê bêderxistin û dest bêdayîn ser mal û milkê wan. Bi rastî ev teklîf di meha kanûna sala 2023 de pêşkêşê meclîsê hatibû kirin. Lê ji ber ku di meclîsê de koma Hüdaparê tune ye, ew qas dereng ma. Roja sêşemî ev teklîf di civata giştiya meclîsê de hat rayandin, ev teklîf ji bo di meclîsê de bê müzakere kirin hat qebûl kirin. Lê CHP û Partiya Demê dîsa em ne heyrandin û bi rayên xwe teklîf qebûl nekirin. Wekîlê serokê koma CHP Murat Emîr piştî axaftina serokê giştiyê Hüdaparê Zekeriya Picoglu ev teklîfa qanûnê rex nekir û got ev teklîf li gor xeberek rojnamevaniya nediyar e ku rast e yan na hatiye amade kirin. Ev teklîf dibe sebeba nefretê. Da axaftina wî de hin faciatên din jî hebû. Lê haya wî ji teklîfa Hüdaparê tune ye. Ev helwest û tewra CHP ya sala 1948 tîne bîra mirovan. Wê salê hikûmeta CHP bi resmî rejîma Siyonîst derhal û tavilê nas kiribû. Yanî zihniyeta CHP tucarî naguhere. Ev qarara naskirina derhalbûnê di civîna wezîran de hat girtin. Bi vê qarara derhalbûnê tê fehm kirin ku ev yek îxanet e, Siyonîstan tesîrek mezin li ser vê qararê hiştiye. Cesaret û wêrekiya kesên ku çûne axên Filîstînê yên îşxal kirî û qirkirin kirine û welatîbûna xwe ya Tirk veneşart û propagandaya rejîma Siyonîst dikin, her wiha bûyerek din ecêbmayî ye. Tê zanîn ku di nav me de hejmareka berçav ji Yahudiyên Siyonîst hene ku xwe vedişêrin. Nav û paşnavê wan li ber çavê me xuya dibin. Hewl didin ku siyaset, bürokrasî, kültür û aborî û iqtîsada me bi rêve bibin û dema ku hewce bike tevlîhevî û qirîzê li welat derxînin. Li gor min divê teklîfa qanûneka nû ya Hüdaparê wiha be. Divê teklîf bêkirin ku kesên İsraîla qatil diparêzin, yên ku karên bi dizî bi Siyonîstan re dikin, ajanên ku têkiliyan bi vê rejîma qatil re çê dikin, heta ku îşxalê bi dawî nekin bên mehkeme kirin. Em dîsa werin teklîfa Hüdaparê wê ev teklîf wê di komisyonê de bê müzakere kirin. Piştî komisyonan hin qeyd û bendên din hene û wê ji nû ve bê meclîsê. İnşallah wê bi yekîtiya rayan bê qebûl kirin û têkeve rewacê.